İşte 2016 rewşa awarta hat îlankirin li Tirkiye kişandina filmê Kurdî gelek kêm bûne û sedema vê yekê filmên Kurdî polîtîk tên dîtin û alîkariya saziyan qut bûye. Herî mînaka dawî li wanê kişandina filmê Ka Aqil da tê dîtin. Ev filmê Kurdî jî ji aliyê çi saziya alîkarî wernegirtiye û yên koma film jî bi hêza xwe ya cewherî û dilwazî dest bi kişana filmê kirine. Armanca wan êş û pêkanokên di nava jiyana Kurdan da pêk tên bigihînin ser perdeyê sînemayê. Film li gundê Şuşanê sê navçeya Riya Armûşê an ku İpekyolê di nava derfetên zehmet da tê kişandin. Niha bütçe me tune. Sihdu hevalid me hem li be usula imajı em şuldiken. Dibêje perê me heye perê me tune. Fakat dilê me hemû yeke ez bawerim piştî sadî baş derkevin. Tiştê herî barkê jî yên kişandina filmê da cih digirin bi giştî, dilwazî, vikarî dikin û piraniya wan jî stranbêjin dehwetan e. Tinê yek du kes karê sînemayê ve profesyonel mijûl dibin. Ya hemû jî rastî jî başin yani hayata xwe ne kamera dîtine ne sînema dîtine belê rastî jî xweş dileysin. Naim Zerdeş di nava gel da wek dengbêj tê nasîn. Belê ew niha di nava filmê da rola baro dileyîze. Dibêje ku çiqas derfet û kêmasî hebin jî ew ê ji bo sînema Kurdî berxwe bidin. İmkana me qeçî ne ama carkedinê ku me wextê em lê mêze dikin em jî hêla filmê da hêla sînema da em ê berxwe bidin. Ew tiştî di we şertî hêla me da hatine qewmandin îro em hes dikin ew ê derxin herkes bibînit. Senarîst Fırat Başkale dibêje çanda Kurdan gelek dewlemend e. Divê ev çanda bi qîmet û hêja winda nebe. Me jî şîn û pêkanokên vî gelî kire mijara film. Çanda me de gelek mesela dorexê geverê û cilemêrgê wanê wan derhemiya gelek ew diyene. Tiştî pêkenî heye. Yani ya henekat yani pêkenî. Gelek wan guhdar kiribû me hemiya min top kir. Mînacek kire navê senaryoyê. Nivî bêjin keniye nivî jî dram. Derhener Elî Rizwanî dibêje ku li vê herêmê gelek film hatin kişandin. Belê aliyê pêşketina sînemayê da çi qenciya wan negihîştê vê herêmê. Bi giştî gelek kompanyayên film ji Stenbol hatin li vê herêmê film kişandin çûn. Ev dere tenê ji bo berjemendiyên xwe karanîn. Cudahiya me jî ji vê derê da dest pê dike. Armanca me bi hevra sînemaya vê herêmê bidin avakirin. Divê em dest bidin hevdû bi hevra ser bikevin. Li wanê jî temaşavan bendêne ku tevî derfetên kêm ev film were pêşxwan û ew jî bikarin vê filmê temaşe bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.